Em hinek ayet dişîne ji milet re pê wan bitirsînin, pê xwe bihisin. Erd heziyê te deşegî kir. Deşe zaryan kir, deşe mal kir, te hema werga derketî. Va ayeteke ji cem Xwedê Tealan derzeke ji me giyan re. Ino mirin ne dûre tê. Bi xwe bihise, li Xwedeyê xwe vegere, tewbe bike. Seyîdna Umer radiyallahu anhu dibê erd ku te dît bin miletekî de leqiya, sebî çi dileqê li illa li kethreti zunub, le'enno ew mileta zêde ji hê derket, loma erd bin wan de dihizê gelê misilmanan. Saleke tenê li Medînê hiziya, Umer got derbê di diyan bihizê ez ê deşe vê gundî kime. Subhanallah! Sebî çi va erda dihizine va musîbet û belan têne? Îlla li kethreti zunûb le'enno milet hed derbas kirî heddî Xwedê Tealan. Fe vê fetrê de, di erdhizê de, di î mişkilê de însan tobe bikê sefhake nib Xwedê xwe re vekê, Venegerê gunan, tobe bikê, Xwedê Teala li me gî rehmê bikê, axireta me jî rind bikê înşaellah. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.